Îcar em ê li ser ziman bi giştî zimanê Kurdî li gel mêvanekî xwe Berêz Şerefxan Cizîrî berdevkê Platforma Zimanê Kurdî ji Amedê dê li gel me ve gotûbêjekê dê keyn. Berêz Şerefxan hûn gele bi xêr hatin ez ê ji vê ferhengê dest pê bikim eva hatiye dirustkirin ji aliyê Weqfa Mezopotamyayê ve. Ev rexneyên li ser şêwê nivêsandina pertûkan û bikar anîna we bi rêya rastnivîsên wiha dê ev pirsgirêke bê çareserkirin û mirov dikare bêje ku bi temamî dê bê çareserkirin ji ber ku ewan dibêjin heşt sal in em kar li ser dikin yanî divê tiştekî baş hatibe dirustkirin. Roja te bixêr û a bînera jî. Yani ev xebata ku ji bo ferhengê hatiye kirin helbet xebatek pir baş e. Yani divabû zû de jî bihata kirin. Lê pirsgirêkê me wê di vir de çê bibin. Ez vekirî bêjim. Wexta ku saziyek Çi sazî dibe heger meşrû meşrûyeta wî tune be, yanî ji alî ji alî tevgerên kurdî de, ji alî deverekî payebilind de nehatibe pejirandin, pirsgirêk wê derkeve. Sibe hinek din karin tiştekî din ê alternatîf çêkin bêjin na a rast ev e. Yanî di wir de ez bawer im ev wê bibe destpêk. Ev xebata ku Weqfa Mezopotamya kiriye wê bibe destpêk û em ê karibin dûra hinek gelek tiştê dî li vê xebatê zêde bikin. Niha mesela rastnivîsê wexta ku tu tenê di alî ferhengê de vê meselê bîne rojevê, baş e ev ferheng wê li kû de, wê li kîja wê wê kîja tevgirêdanan de, wê li kû de, wê li dibistana, wê li medya de, wê di kû de de bê bikaranîn. Wê wê kî bêje wela ev rast e, ev rastnivîs e, na ev ne rastnivîs e. Ji ber wê yekê jî ew meşrûiyet gelekî giring e. Xebatik baş kirine, ez wana pîroz dikim, lê bi rastî jî ew mesela meşrû yanî meşrûbûnê wê li serê me bibe pirsgirêkekî gelek mezin pêş de. Divê em bi rêbazên aqilane vê meselê çareser bikin. Çawa, Yanî çawa mesele Birêz Şerefxan? tenê ne Mesela niha mesela pêwîstî bi çi yanî ne heye? tenê Eger mesela pirtûkek, kurmancî. eger ferhengeke bi vî awayî çareseriyekê heta mirov dikare bêje 50 ji sedê jî eger çareser neke. Ê çawa bê temamkirin ev çareseriye? Pêwîstî bi çi heye? Ez di wê baweriyê de me, me gelek carî mesela heger em tenê qala Bakurê Kurdistanê bikin, divê di vir de weko me got koordîne hemahengiyek di nav xebatê ziman de hebe. Ne her kes ber bi xwe de bibe, bi aliyê xwe de bibe. Yanî her kes xwe wek navend, yanî ez ez bêalî dibêjim vê niha, her kes xwe wek navenda zimanê kurdî li Bakurê Kurdistanê îlan bike jî ew ne rast e. Yanî divê koordînasyonek hebe, divê hemahengiyek hebe, divê em karibin bi hev re kesê ku bi rastî pispor in, pisporî tenê ne zimanzanebûn e. Yanî ez bi xwe mesela akademiyê ku li Ewropa hene ez geleka nas dikim, ez hayê min jî ji wa heye. Yanî nivîskar di nav de hene, helbestvan di nav de hene, kesê sosyolog di nav de hene û gelek herem heremnas em wilo bêjin ew jî di nav de hene û zimanzan jî hene. Gerek rojnamevan jî hebin. Îca ê me em gelekî cara bi xwe bi bi ew xebata ku em nav de ne em mesela berteng dikin û li gora xwe em însana hildibijêrin. Yanî ma ez ji ku zanim niha mesela Ew xebata ku bê kirin çiqas e bi kêrî rojnamegeriyê, bi kêrî gelek xebatê din em wek mîsal dibêjin. Ji ber wê yekê jî ew koordînasyona ziman divê çê bibe û divê meşrû be. Heger tevgera kurdî bi xwe wê saziya ziman a ku ez em dibêjin saziya ziman bi xwe ave neke û mero çawa endamê wêna yanî endamê vê saziyê bi kîja rêbaza, li gora kîja jêhatbûnê, li gora kîja em bêjin krîtera, li gora pîvana mero tayîn bike ne zelal be, bi xwe re bi xwe re pirsgirêka çêdike. Yanî mesela ez ê ji we re bêjim ez welatê Skandînavya baş nas dikim. Yanî Swêd akademiya wê berî bi 300 salî heye. Kesê nivîskarê romana jî tê de hene û gelek kesê din î ku bi karê ziman dadikevin. Dikare rojnamevan be, stranbêj be, gelek tiştê dibe. Yanî divê pêvajoyekî mero çawa însana endama tayîn dike divê zelal be ji bo me. Dûra ew ê ku ew ê ku bibin endamê wê de divê heta Belê, belê. Bawer dikim yanî renge. Kerem ke hevala hewar. Kerem Belê gelek spas. Renge gelek mercên xwe hebin ev koordînasyona hûn behs dikin ku bê pêkanîn bi rastî jî. Lê Weke platform ez dikarim pirsekê di vê derbarê de bikim beriya pêvajoyê kar û çalakiyên we jî zêde bûn. Di vê dema dawiyê de em nabînin zêde çalakiyeke berçav rastî jî nayê dîtin çi bo dersên bijarde çi weke din. Sedemeke wê ya diyarkirî heye yan ne? Hewar Xan, Heye. Em tişkî em tişta veneşêrin. Niha min e yek ji dirûşmê Platforma Zimanê Kurdî ev bû. Em Kurd in, welatê me Kurdistan e û zimanê me jî Kurdî ye. Heger di vir de zelalîk çê nebe, wî çaxî pirsgirêkê gelek mezin çê dibin. Na welat welat partiya min e, na ziman devoka min e, na yanî tedî mero gelek tiştê ku berovajî vê vêna derxîne pêş, mişkile çê dibe. Niha em hemû zanin ku zimanê Kurdî ê Kurda hema ye. Heger ev ev ziman ji partîcîtiyê, ji rêxistinbûnê, ji yekalîbûnê dernekeve, wê tim û daîm ev pirsgirêk çê bibin. Ha ê me jî di nav me de, di nav me de, di nav platformê de em 2018 me ave kir, yanî 2018 bû erê me ave kir, heft heşt sala em gelek baş xebitîn. Li gora derfêtê xwe, li gora îmkanê xwe. Bes piştî vê pêvajoya nû hevalê hinek hevalê me yî ku zêde yanî alî Alî Tirka de, alî parlamenta Tirka de, di alî şaredariya de hene, pirsa ziman ber bi xwe de birin. Yanî wek kirin wek mesela partiyekê, wek mesela em ê bêjin bi serokatiya xwe ve girêdan, bi gelek tiştê din ve girêdan, ev jî bû pirsgirêk. Wextekê jî dîsa pirsgirêk hebûn, mesela li ser mesela têkiliyê Başûrê Kurdistanê re bû, ser têkiliyê PDK'ê re bûn. Yanî ê me me digote em em ê têkiliyê xwe bi PDK'ê jî re, bi Başûrê Kurdistanê jî re, bi deverê din jî re deynin. Ema ew hevalê bey got em em wana hemû nas dikin, em zanin bê kî ne. Gelekî di wir de tûj bûn. Cira wan nexweş bû. Lê vê dawiyê em dinerin ku hêdî hêdî ew jî yanî nema. Ew ew pirsgirêk jî nema. Îro têkilî bi Kurdistana Başûr re, bi bi ser hikûmetê re, bi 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 serokatiya me Başûr re heye û û peyam tên dan. Lê di emel de ev tenê bi dev tên gotin. Divê di emelê xwe de, divê di praktîka xwe de, di xebata xwe de divê em yekgitiya xwe em behs bikin, divê em karibin saz bikin û bi rê ve bibin. Dikarî bêjî meselen bi we bi xwe platform ew pirsgirêkane çi bûn yên ku hatine pêşiya we? Yanî zêdetir meselen çi bû ku bûye sedem li pêşiya we ku hûn kar û çalakiyê xwe tê de sist bibin? Ev e rêgiriyê li kar û xebatê mirovî wek platformek digire? Ê girt, yanî wexta ku endamê me, endamê me hinek endamê me, niha mesele rêvebirina me, biryardana me tu zanî çawa ye, em neh partiyê siyasî ne. Neh partiyê siyasî me ave kiribû, her kes endamik e, biryarê me divê bi pira yanî bi hevbeşî bên dan. Wexta ku em biryara çalakiyekê bidin ya jî em bêjin em ê xebatekê bikin, divê bi hevbeşî hebe. Yanî nabe ku em hinka li derve bihêlin û û bi xwe biryarê xwe bidin. Lê vê dawiyê hevalê me, mesela ez vekirî ji we re bêjim, hevalê DEM'ê û DBP'ê nav xwe de tiştekî dî ave kirin. Navê wê kirin platforma nizanim çi. Yanî dixwestin ku platformê jî bikin nav xwe, di xebata xwe. Ê ev tiştekî ne dijî xwe de ye, tu zanî? Yanî platform ji xwe ji partiyê siyasî pêk tê û ne xebata zimanzanitiyê dike, siyaseta ziman dimeşîne. Yanî wexta ku siyaseta ziman be, me gotibû zimanê kurdî gerek be zimanê perwerdê, gerek zimanê kurdî be zimanê fermî û gerek saziya zimanê kurdî ava bibe. Ê wexta ku tu xwe nede ber vayîşa, tu xwe bikişîne, tu bêje na ez ne bi we re me, ez karê xwe yî tenê, ez ez tenê karê xwe dikim, ev ê din bera neyên nav karê min ya jî bên bên nav kar lê wek min bêjin. Ev tiştekî ne baş e. Tu zanî di nav me kurda de hinekî ew pirsgirêk bawer bike li Rojava jî heye ez baş zanim û li Başûr jî heye tu dizane ya ne hewcî ez têkevim nav hûrgiliya û detaya û tiştê tiştê ku hûn hemû zanin. Yanî di vir de Divê hişmendiya kurdî, hişmendiya netewî a ziman têkeve pêşiya gelek tiştê ku kurd li ser pevçûnê dikin. Em li ser ziman nikarin pevçûnê bikin. Li ser welatê xwe, li ser Kurdistanê em nikarin pevçûnê bikin. Li ser netewatiya xwe em nikarin pevçûnê bikin. Ev a hemû kurda ye. Divê li wir de hevbeşiyek çêbibe. Divê em çêkin. Çima ev hevbeşiya hûn behs dikin? Bila li ser vê axaftinê ez bibêjim. Boçî li gel partiyan Bi qasî weke we xwe jî amaje pê kirin neh partî ne. Boçî di warê civakî de ev hemangiye we nekir? Yanî dest pê kir we li gel partiyên siyasî ev platform we karûbarên vê platformê we rêkxistin bi vî awayî. Belê. Niha Hewar Xanim, destpêka me de ne tenê partî însiyatîf girtin. Yanî dest pê kirin. Me ban hevalê rewşenbîr jî kir. Me ban saziyên sivîl jî kirin. Wê gavê, wê wextê ne gelekî wilo ez çawa bêjim kesî xwe nedida ber vê meselê. Me tenê aliyê siyasî de ev mesele meşand. Me gelek carî xwest em hevalê rewşenbîr jî, hevalê saziyê sivîl jî bînin nav xwe. Nebû, bi ser neket. Hinek jê em bêjin ez ê ji te re bi kurmanciya me zelal bêjim, ditirsiyan. Ber ku berpirsyariyekî mezin ji vê nare divê, divê tu karibe xwe bide pêş. Ê hinek jê hinek jê mesela mamosteyê zanîngeha bûn, nikarîbûn. Çê nedibû yanî. Mamosteyê zanîngehê be li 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 Bakurê Kurdistanê ê Tirkî be wê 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 wî ji kar derxîne. Gelek ji wan ji kar derxistin. Tu mamosteyê wekî dibe dîsa heman tişt dihat pêşiya te. Ji ber wê me hinekî xwest tenê siyaseta ziman em bikin. Ew aliyê din ji xwe bi hevbeşî dibû. Me bi hev re dikir. Yanî serokê partiya jî dihatin, serokê saziya jî dihatin. Me gelek semîner û gelek em ê bêjin xebatê xebatê ku ji bo ziman bû me bi hev re dikirin. Lê ez bi a min pirsgirêk ne ew e. Pirsgirêk hîna jî hîna jî kurdê me negihîştine hişmendiya netewî. Ya ji herêmîtiyê me ji herêmîtiyê me derbas nekiriye, ji partîcîtiyê me derbas nekiriye, ji rêxistînbûnê, ji zaravatiyê me derbas nekiriye. Em hîn baş nebûne kurdê pak û çak. Ku em karibin bi rastî berjewendiyê Kurd û Kurdistanê, zimanê xwe, netewa xwe bidin pêşiya xwe. Ez jî dê behsê xebata we kin birêz Şeref Meriv gerek ji bîra neke ew. Xebatê we jî berdewamiya wê xebatê ye renge ya ku parteka siyasî bike ji ber ku hûn bo ziman meselen dixebitin. Ev nakokiyan e, ev ê hûn behs dikin. Bûye sedem ku hûn karê xwe berdewam nekin yan jî hûn ê berdewam bibin di paşerojê de weke platforma ziman hûn ê karê karê xwe bikin dê berdewam bin? Niha em nav xwe de diaxivin, em qise dikin. Ya ew ê platform berdewam be bi va ev partiyê ku me qala wa kir û gelek hevalê rewşenbîr û weqfê ku hene û gelek saziyên din ku hene ya wê berdewam bike ya jî wê bêjin me karê xwe betal kiriye. Lê em îro me karê xwe rawest tandiye, me sekinandiye wek em dibêjin ha. Yanî ji ber çi? Ji ber ku em naxwazin di vê pêvajoya nû de pirsgirêk di nava Kurda de derkevin. Ev pêvajoya nûh wê wê biçe ku, wê here ku em nizanin. Yanî di vê pêvajoyê de mesela heta niha di alî fermî de pirsa zimanê Kurdî nehatiye pejirandin. Na derneketiye pêş. Yanî ev pêvajo wê çi jê derkeve em nizanin. Ji ber wê em naxwazin ku di nav Kurda de dîsa nakokiyê ne li rê, nakokiyê xerab derkevin pêş. Me hinekî sebir kir. Bera ew kesê me ku li bende me bûn, bera li me bibhurin. Yanî bi rastî ez lêborîna xwe dixwazim. Gerek em zêde zêdetir çalak bana. Lê çalakî divê bi endama re be. Ma ez tenê wek platf wek berdevkê platformê derkevim û gelek tişta bêjim, rast nîne yanî. Divê em bistewe di nav me de yanî bigihê û dû re em em derkevin pêşiya xebata ku em ê bikin. Ji ber wê yekê Ku ku kar û çalakiyên we xebatê we berdewam bin birêz Şeref Xan. Em vê yekê zêdetir bibînin di xizmeta zimanê Kurdî de bi rastî. Gelek spas dikim birêz Şeref Xan Cizîrî berdevkê platforma. Gelekî gelek spas bo we jî hûn her hebin hûn her hebin spas. Gelek spas bi te. Tu gelek bi xêr hatî ji Amedê li gel me bûn.